Ev îbada 2014 38 taze serê miletê Êzidî xelkê me li xaniyê xwe de bû, xelkê me li malê xwe bû, xelkê me li gundê xwe de bû. 2014 yinkim 14,000 pêşmerge Şingalê jî de bû û qeweta Mûsil li hudûdê Şingalê de bû û qewet li hudûdê Micawirê Şingalê de bû. Eva 2014 gihaje serê miletê Êzidî. Û xelkê terka cî û warê xwe dayî û xelkê tertobela wî ê çûye Mixêma û ê çûye Ewropa û ê çûye Tirkiyeyê. Em dibîjin ev çawa îbade çêbû, ev çawa îbade hate serê miletê Êzdî, miletê Êzdî xisareke mezin da. Bi hezara xelkê me çû, bi hezara xelkê me hate girtin, em nizanin sebeba çi bû. Em sebebê dibîjin ew sebeba ke qeweta Şingalê de 2014 sê heşteke sihebî bi têlefonekê. Em dibîjin ew qeweta Iraqê ke li hudûdê Şingalê de bi têlefoneke sihebî em dibîjin xayîntek bû lê Êzdî hate kirin. Em dibîjin xelkê me nikarê vegerê bese cîwarê xwe, xaniyê xelkê fecirandîne, xelkê xaniyê xelkê xera kîne, malê xelkê birîne, zarokê xelkê kuştîne, êke 20 ji malê kuştî, êke 10 ji malê girtî, êke sê ji malê girtî, em dibîjin çû rûyê ête ser cîwarê xwe. Em dibîjin çû rûyê ête ser wan Wî cê baw babîre heke zarokê wî wan wara de hatine girtin, wan ca de hatine kuştin. Ev îbada 2014 xayînteke li Êzdî hate kirin ji em dibîjin Şingal berî îbadê Şingal destê pêşmerga de bû. Destê qeweta Berzanî de bû. Heke 2014 38 xayînteke li Êzdî kir û ser de vêca miletê me nikare vegerê. Miletê me dibîje heta ew pêşmerge venegere negere Şingalê em nikare vegere Şingalê. Ew xayînteke jî ji serê miletê Êzdî de kirin. Xelkê me ve li Ewropaya veya şebabê me xortê me li Ewropayê ne kongresa de rûnîn li dibin telba a Cunusayê de êzdiya bikin. Veyne dise ji wan êzdiya veyne tabi'ê Barzanî dise çin bijin em ne em ne de em ne êzdî ne em Kurd in. Ji wê ke çek ji êzdiya re nate kirin, wê ke heqê van hestiya tê te winda kirin. Heqê van mexberatê me tê te winda kirin. Heqê van dak û xwişka tê te winda kirin. Em nizanin çi seba çi ye. Ev sebeb seba reîsî em bijin tabihê Barzanî bû. Ew pêşmerga, ew mesuliyet ê mezineke sehibîn, ew xayînteke lê zîda kirîn, heta vê gavê yek nebirine mehkemeyê nebirine cêgî û heta vê gavê yek nebirin mehkeme wî negirin, ev xayîntê û miletê êzidî kirin. Ez weke xwe dibînim ez pîr xwe da me, ez xelkê Xanesorê me, ez ji eşîra Helîqa jî me. Yekî vê dawekê jî bike, yekî vêke mina jî bike. Ez jî xwayî me, ez jî mal dê me, ez jî gundê xwe dê me. Li fermanê de xelkê me li êd Xanesorê hemû li ber Amadî û Şêxmend bûn û li ber Xatûna Ferxan bûn. Êd Borik û Sinûnê û Dugurkê wan jî ew jî çî de bûn, ew li ber Şefedî bûn. Êd Qibletê jî hatin ew jî hatine ba me ber Amadîn, hatine ber Xatûnê, hatine ber Şêxmend. Ev hatine ber mezargehê xwe, mezargeh çawa me bûn êd wan jî bûn û firq û cidayî ba me nîne. Xelkê Qibletê jî birayê me ne û ew jî Her ji xwîna me ne, ew jî hatine vê dirê ba me, ew jî hatin li ba mala Hevdî Reşûl li ber Amadîn ciwamêra av danê, nan danê tê, ciwamêra merîfet jî re kirin. Heke ne ji van sehabet me ba û ne ji vê evan kehnê davê ba û ne ji van sîba Hevdî ba, gelekê şîna bi hecî ban. Heft roja, heşt roja miletê me li çî de ma, heta rê hate vekirin, hevala rê vekir. Rastî hinek dibîjin hevala ew tifaqî pê re kir bû. Em nizan tifaqî bû ne tifaqî bû bes hevala hat rê vekir û xelkê me derbasî Sûriyeyê kirin û ê heke çi mixê ma derbasî mixê ma kirin, ê derbasî Tirkiyeyê be derbasî Tirkiyeyê kirin, ê der ba wan bimîne li ba xwe hêlan. Em vî tiştî zanin. Tiştê em zanin bi heqîqeteke ev em em yê qencagî tune nabin. Xelkê me, xortê me gelek li eskerî bûn, çi li Mûsil, çi li Be'ar, çi li Bilêc, çi li hidûdê me li eskerî bûn. Ew silaheke anî jî Kurda bi rê ve jî birin, pêşmerga bi rê ve jî birin. Silaheke ji xwe re anî bi rê ve jî birin. Xelkê me gelek jî yên kim li Mûsil hate kuştin sicna Badûş de. Xortê me gelek li Mûsil de ne lihegîn bêne malê xwe gelek hatine kuştin. Gelek wira derbasî Kurdistan bûn, gelek derbasî Necef û Kerbela bûn. Xelkê me hagane vedigeriyan jî nîzîk bû vedigeriyan jî silahê xwe xwe re danî jî tembêla eskerî xwe re danî jî ew jî pêşmerge bi rê ve jî birin. Û em vê em careke dî jî em em şermezdar dikin weke wan gotî heke xelkê me bas da Kurdistanê û sêtera cisir silahê wan jî dibir ew jî îbadeke weke 2014 bû ew jî xanîteke weke 2014 bû kesê miletê jî dihate çêkirin çawa ez haware bim çawa ez baz bim yek silaha min ji min biba ev jî xanîtek bû miletê jî dihate kirin û ser de pêşmergê me jî hewa û wextê li hidûda de wextê xelkê me vedigerê eskerî vedigerê hatin silahê xwe re danîn silahê wan rêve jî dibirin trimbêla eskerî danîn trimbêla eskerî jî dibirin ev jî xanîtek bû miletê jî dihate kirin. Xelkê me ekîd li Mûsil de hebû, ekîd li Be'ec û Bilêj de hebû, ekîd li hidûdê Şingal de hebû. Sehibî noxteyê sehibê pa cindê geç çêke wextê mesû bi sehibê ekîd cindî jikê baz da. Ev ne şixlekî meselen ekîd e heta tu bijî meselen ez zanim çend in. Ev şixlekî her yekê zanê zilamê wî çend çûyîne, her yekê zanê mala wî çend çûyîne, her yekê ededê wan li hikûmeta Iraqê nivîsiye, li wizara Iraqê de nivîsiye, li milefa Şingalê de nivîsiye. Em nizanin sedî sed çend e, çend hatine kuştin, çend hatine girtin. Bes her yekê heke hesbil ê wan bê her yekê bijî em hev çend hatine girtin û kuştin. Û milefa Şinga milefa Şingalê destê hikûmeta Iraqê de ew zanê, dewleta Iraqê jî zanê çend hatine kuştin, çend hatine girtin. Ev yekî adî nizanî çend hatine kuştin û girtin. Ev ev şixulê dewletê ye. Bi raya min firqa ekîd alem ve vegere ser cîwarê xwe bes pa heke xedemat nebin û heke hikûmet naşidîd bê û heke hikûmeta Şingalê de îro dîsa weke 2014 înata malî nayê. Heke hikûmeta Iraqê ser hidûd de bê û her carekê hidûd bête firotin, her carekê îbadeke serê miletê dî bête kirin ekîd alemeke ji xwe dirsê, ekîd alemeke namirtehe ve xelkê me hê nikarê seyahatîne ser cîwarê xwe nikarin malên xwe çêkin, nikarin şixulekê xwe li malê xwe bikin. Şixulekî nê ekîd e, alem ditirsê, alem gotî xeleq ji xelkê re çêbûye, wase wase ji xelkê re çêbûye, alem nikare haje ser cîwarê xwe nikare şixulekê xwe lî bike. Baweriya me li xortê êzîda de kê hizbê de bê bes kêrî axa xwe bê kêrî miletê xwe bê, ev min şixulê me bi rastî em nikarin bavêjine miletê xwe, em nikarin miletê xwe kêm bikin. Xortê me li kê hizbê de bê, li kî cîhatê bê saeta yê xweş ber dîfaa miletê xwe bike, dîfaa dak û xwişkê xwe bike, kêfa me tê tê û em dibîjin em memnûnê wan in heke ji kî cihî bê dîfaa miletê xwe bike, dîfaa dawan dak û xwişka bike, dîfaa axa xwe bike em sopasiya wî dikin. Ji kê hizbê de bê.